Anha nasname Ayşeşanê di destê me de nasnameyê ku dema ketiye kar kengê sala 1984 belgeyekî gelekî girîng e. Heta anha ez karim bêjim piraniya Kurdan belkî sedî not û nehê Kurdan, sedî not û neh û nizanim çi qasê Kurdan ev nasname nedîtiye. Belgeyekî gelekî girîng e. Em ê wê nîşanê we bidin. Berî wê ji bo kesên ku Ayşeşanê nas nakin em çend tiştan bêjin. 1938 de li Amedê hatiye dinyayê. Di 20 saliya xwe de ew dane zewjandin. Dê piştî demekê dest ji hevber dane. Çûye Entabê di radyoyê de stran gotine. Paşê di destpêka salên 1960 de tê Stenbolê û li vê derê bi Kurdî û Tirkî stranan distê. Xezal ji wê demê maye ji bo me. Dûre çi dibe? Ji ber ku bi Kurdî dibêje, zehmetiyan dikişîne ku wê demê Kurdî qedexe ye, radibe diçe Almanyayê. Sal 1972 ye. Piştî çend salan heftê nihan de vedigere. Vê carê diçe Bexdayê, li radyoya Bexdayê distirê. Li Hewlêrê jî distirê. Li wan bajaran konseran pêşkeş dike. Mehmed Arifê Cizrawî, Hesen Cizrawî, Tehsîn Teha, Meryem Xan, İsa Berwarî li wan deran ew hev nas dikin û gelek ji wan bi hev re li gel Ayşeşanê konseran pêşkeş dikin. Paşê dixwaze were Amedê li bajarê xwe bijî, lê malbat qebûl nake. Mecbûrî diçe İzmîrê û tam mesele me jî ev e. Ev nasnameyê anha di destê me de ji wê demê ye. Em pêşî lê mêze bikin. Di nasnameyê de dibêje înşaat büro teknîsyenî, yani teknîsyena ofîsa avahîsaziyê. Ev nasnameyê ku me nîşanî we da xertê ketina avahiyê ye. Aîdê 1984 e. Belgeyekî mihîm e. Heta anha kesî nedîtibû, gihîşt ber destê me ev nasname û wekî belgeyekî di vê salvegera 29 salvegera mirina wê de em vê belgeyê wekî sê dexeyên xwe pêşkêşî we dikin. Îro 29 salvegera mirina Ayşeşanê ye. Em wê bi hurmet bibîstînin. Şaredariya Amedê par 2024 de cenazeyê wê gora wê ji İzmîrê anî Amedê ku ev wesiyeta wê bû. û îro yani divê salvegerê de dîşa şaredariya Amedê li goristanê ji bo wê şîrînî belav kir. Ew bibîranîn. Ji Ayşeşanê gelek stran ji me re mane. Bi dengê wê me sallana bihîst. Xezal bi dengê wê, lêlê xifşê bi dengê wê, lêlê bêmal, lorke, qederê, Siverek yollarında a Tirkî çi zanim, gurbette hey waxdayê helbet û gelekê din. Em careke din wê bi hurmet bibîstînin.